Rastî jî îro em ser gora kesayetîkî wek Ehmedê Şêx borandina pêncemîn sal ser koçbarkirina Ehmedê Şêx sal e. Heqîqet em cihê diltezîna me ye. Ehmedê Şêx wek kurtiştexaliyê ser heyata wî heyîna wî Ehmedê Şêx dayîk bûye li gundê Endîwerê sala 1935. Ehmedê Şêx usulê Ehmedê Şêx vedigerin Şêx Melekê Naviya ya ku li ser qeza Şirnexê li Bakurê Kurdistanê. Ehmedê Şêx xwendina Qur'ana xwe xitim kir li ser destê melayên gund. Piştî Qur'ana xwe xitim kir hat qeza Dêrikê, bajarê Dêrikê xwendina xwe li wê dirê dest bi xwendina ilmî kir. Li ser destê Xwedê jê razî Melayê Qedirbiha Mela Ehmedê Kurdî ewî û hinek hevalê xwe li cem wî melayî xwendin heta mecaz xilas kirin. Piştî wê Ehmedê Şêx Saleh çû medresa îbtîdaî. Di wî zemanî de medresa îbtîdaî nîzama wê pênc sef bî. Derbasî medresê bî netîca fehma wî û idraka wî zanebîna wî kirin sefa siyê de. Sefa siyê dest pê kir. Pêncê de sertifîka imtiyaz stand. Piştî wê jê re menhek dîrasî Siûdiyê hat bi riya sefareta Şamê Siûdiyê Şamê ku herê xwendina xwe li memleka Siûdî temam bike. Lê mixabin wedayê Ehmedê Şêx wek malbat, wek kesek xwedanê malê tinê wedayê wî nekarî alîkarî bike ku herê wê xwendinê li wê dê temam bike. Ehmedê Şêx gelek fêr bî bi gelek kitêb û xwendinê kitêbên kevin û ên nû giha derecekî bî rewşenbîr. Jiyana wî ya siyasî Ehmedê Şêx sala 1957 tevlî rêzê hizb kir. Ew hevalê xwe ê devera Dêrikê. Şêstê de Ehmedê Şêx li Helebê perwerde perwerda wa li Helebê ew hinek hevalê xwe nûnerê manatiqê Kurdî ji Dêrikê Qamişlo Kobanê Efrînê perwerde seqafî hizbî bîn ji bo bibin kewadirê hizb û deverê Kurdî kar bikin. Lê mixabin ji qîbelê emnê siyasî hatin girtin. Sala 1960 hatin girtin, piştî girtinê carek dî 76ê roja şoreşa Gulanê derket. Serok Mesûd wî wextî de namek rêkir ji xebatkerê hêja Hemîd Sîno. Hemîd Sîno kesekî xuya ya xebatekî mezin kiriye, jê re rêkir di nama wî de gotiye divê hûn mala partî ava bikin. Hemîdê Sîno rêkiriye ji Ehmedê Şêx re suretek ji wê nama Serok Mesûd daye Ehmedê Şêx. Gotiye ev nama he ya Serok Mesûd e. Di namê de Serok Mesûd jî amadebûnê şoreşa Gulanê dike, haziriya wê dike. Xwestiye ji wa jî hûn mala partî di hundirê Sûriya de ava bikin. Xwe behir kirin xebat, qeza Dêrikê û dora wê teklîfê Ehmedê Şêx Salih hat kirin. Qamişlo û dora werê wê teslîmî hevalê xebatker û tekoşer Hemîdê Sîno hat kirin. Bi quwet xebat kirin. Û bamberî hemî kes û cîhetê dijî vê xeta kurdayetî û dijî şoreşê hemberî wa sekinîn. Karîn partî bixin her bajarekî de, her gundekî de, heta her malekî de. Ehmedê Şêx Wan spasiya hatina we dikin û xêr û selamet hatîn ser sera ser çava. Em çiqa yanî bêjin ser Şêx Ehmed wek babê Şehab gotî wek babê Dijwar gotî em xilas nakin. Ji ber cewê me jî em holê ser xwe dirêj nakin. Ehmedê Şêx Salih dîrokî bî nîdala Kurdî de, di edeba Kurdî de. Ehmedê Şêx Salih hinek helbestên xwe de em ê hinek werê bi kurtayî bêjin. Bêje hew hêvî û gazî dikin ger em nebin dostê çi kin. Derdê bi dest derman nekin dê em bimînin bendewar. Hingî me got em westiyan da ku biçînê em gihan. Dengê me çû koma cîhan kesik li me nabêje. Îro xelk me dibin şiyar jî mexabin. Helbestekî ya wî çend beytekê jê bir ser ala Kurd. Bêjê alê bi aştî yan bi zor. Ferza li me hildin li jor yan bêne kuştin tev li dor şerme ji vê em tê nexwe. Em çiqa bêjin xilas nabin em gelek memnûnê hewa na spasiya hewa dikin hûn ser sera ser çawa. Navê Yekîtiya Nivîskara em spasiya vê amadebûna we dikin û taliya vê bîrayîna me em ê dîsa fathekî li ser canê Xwedê jê razî Ehmedê Şêx Salih bixwînin. Bala xwe inşallah. Rehmet lê babê we hemiya ser sera ser çawa. Afûk inşallah. Xwedê derî we hemiya. Ji Xwedê jê razî torevanê hêja Ehmedê Şêx Salih. Wekû bavê Dijwar gotî gelek kesayetîn hene dîrok ser wan dinivîsê lê kesayetîn hindik hene dîrokê dinivîsin. Ehmedê Şêx Salih yek ji wayê ku dîrok nivîstî ne dîrokê li ser nivîstî. Em hêvî dikin ku em jî karibin dîrokê binivîsin, dîroka miletê xwe binivîsin. Wekû Serok Mesûd kitêba wî ya dawî li terîx yanî yê ku tarîxê dinivîsê. Niha em ê gotinê bidine malbatê mamoste Saz Abdullah Bavê Hesen ew jî gotina malbatê yê pêşkêş bike bila fermo.